Piştî ku gundê me hate şewitandin, me koçî vî bajarê mezin kir, jiyana me jî ji binî ve guherî. Bavê min heta du mehan jî îş û karek ji xwe re peyda nekir. Paşê berê xwe da hala bajêr. Carna poşetek fêkî û sewzeyên rizî ve dihat, carna jî du sê zebeşên qetkirî da bersinga xwe û bi awirên fêwtewkî ve li deriyê malê dixist. Ne bi dilê me bû lê diya min jî mecbûr mû, mecbûr ma ku biçûya malê cîranan paqij bikira. Dema ku berêvaran vedigeriya meriv ji xetkê rûyê fêm dikira ku gelekî diwastiya. Her du birakê min jî diçûn ber devê mektebê benîş difirotin. Hin rojan baş bû heqê nanê me dianîn hin roja jî qet. Min jî encax li dîskotekekê îşek ji xwe re peyda kir. Lê roja din çend wereqe xistin destê min min ji îş derxistin. Di nav hefteyekê de min ji sê îş guhertin an jî ku rast bêjim ji sê îşan hatim qewirandin. Lê hefteya din dîsa li dîskotekekê min karek normal ji xwe re dîtibû. Heta berê şeveqê min qedehan dişûşt û heta ku bihata milê min, min bi hil û can mîna eynikekê min ew qedeh dibiriqandin. Her du her deh deqeyan kurkekê sorik dihat, radihişt wan berdaqên ku min dibiriqanda û dibir. Çiqas ku dihat qedeh dibirin, min jî li paş ve bi çavên zoq li guherên di guhê wî de dinêriyam. Ez nizanim ji ber çi, lê min digot qey min ew kurkê sorik nas dikir. Lê belê min dikir û nedikir nedihat bîra min. Min jî her kêlî wekî naskiriyekê lê dinêriya lê min dîsa jî tê dernedixist. Roja din me qasekî bi hev re sohbet kir. Min her tiştî jê pirsî û jiyana wî serobin kir lê min fêm kir ku me berê hev du nedîtibû. Navê wî me nuqta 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 bû. Lê her kesî jê re Soro digot. Guherên Soro mîna pirsekê ketibûn îşê min û jê dernediketin. Paşê min xwe negirt, min ev mesele jê re vekir. Lê ewî jî got ku em li tu derî rastî ev nehatine. Lê dîsa jî dema ku min Soro guherên wî dît perdeyek di hişê min de vedibû, ez diçûm meydana gund di nîvê re de dimama. Dîsa dîsa şevekî wisa bû. Soro bi guherê nû ve hat, çû ji min re got, Divê tu îşev zend û mendê xwe vemalî. Birek xort hatine, wê pîrozbayiyê bikin, wê sibe biçin eskeriyê. Dema got esker, sirr û nepeniya Soro û guherên wî di hişê min de vebû. Gotinên wî ez di cih de birim meydana gund û ez ketim nav mitalayên kur. Rojeke şil û pil bû. Li hawîrdora çiyê hê ji berf hebû. Esker bi çek û rextên xwe ve li derdor girtibûn. Cemse û erebeyên wan wekên melkemotan dikişiya nava gund. Jin, zarok, pîr em yek û yek ji nav xanî malan bi lêdan û gefan derxistibûn û li meydana gund top kiribûn. Çir û nifirên eskeran di nava qîrîn û girîna zarokan de winda dibûn. Wekî şitên çilmisî em hemû li meydana gund ketibûn rêzê. Bi awirên tirsonekî me hemûyan li çavê hev dinêrî. Wekî zarokên din min jî bi şit bi kirasê diya xwe girtibû. Tirseke welê ketibû nava min, min nediwêrî ku wekî rojên din bi rehetî bigiriyam jî. Lê ez hingê tê nedihiştim ku eskeran ji ber çi em li meydana gund top kiribûn vê tadayê li me dikirin. Paşê min ê fêm kira ku birek xortên gundê me du sê roj bûn çûbin serê çiyê. Lê divê ez vê jî bêjim ku serê çiyê, binê çiyê çi bû, xort ji bo çi çûbûn min hingê nezanibû. Qumandarê wan bi zimanekî xerîb û bi tirş û tehl dipeyivîya her bi ser me de diqêriya. Kesî nediwêrî ku bigota çit jî. Paşê stûyê cîranê me girt û qûna tifinga xwe kete ser heta ku li erdê bihêj kir. Tiştek nedat milê me. Min dilê xwe de digot Xwedeo tu me ji nav lapên van mekemotan xilas bikî. Lê qumandar qet û qet nedisekinî. Weke agirê Xwedê çawa ku kula xezebê ketibe dilê wî her êrîşî me dikir. Min hingê digot qey me bavê wî kuştibû. Me ji zimanê qumandar fêm nedikir lê eskerek ji wan Cana xeber û ştaxaliyên qumandarê xwe bi zimanê me li me vedigerand. Qumandarê çavsor bûbû wekî pizotê agir, mîna du pişkan her dor me re diçû dihat. Piştî kêliyek din ji muxtarê gundê me re çend gotinê nexweş kirin û berê xwe da cîpa xwe ya eskeriyê. Ji paşe cîpê telîsek derxist, bi giraniya xwe ve ber me bihat. Te digot qey wê hin tişt nîşanê me bikiran. Telîsê spî bi rêveçûneke xweşhal ve hanî û hema yekcar valekî ber nîgê me. Xwedêyo ev çi bû? Yek, du, sê, çar. Çar seriyê mirovan. Erê erê, çar seriyê mirovan ên jêkirî wekî gogan ketin ber nigê me. Em hemû gavek paş ve vekişiyan. Lê eskerên li pişt me nehiştibûn. Qîrîna keşkeke piçûk hê jî di ber guhê min de ye. Diya min bi dengekî nizm Bismillah, neûzûbillah got. Jinikekê ji nişka ve bi heylohewarê ve xwavêtibû ser seriyekê. Min bawer dikir ku ew serî, seriyê kurê wê bû. Axîn û hawara wê dilê me şewitandibû. Xwedê mala bavê we bişewitîne, Xwedê tifka tamirîne, ax lawo birawo! Ji tirsa min nedikarî ku ez xweziya xwe jî daqurtînim. Mîna zincîrekê min bi delinga diya xwe girtibû. Hema bêje ziravê min qetiyabû. Şetek şil ketibû şalê min. Ji tirsa wan çend seriyan min bi xwe ve mîz kiribû. Dû re hate bîra min ku delingê diya min jî şil bû. Çawa ku min ê paşê fêm kira ku diya min jî wekî min bi xwe ve mîz kiribû. Qumandarê ku min digot qey reh pê ve tune ye, bi hînekî li wê jinkê xistibû, jinik bi giriyê xwe ve ji ser seriyê kurkê xwe pekiyabû aliyê din. Qumandar seriyên li erdê nîşanê me kir û bê navber dipeyivî. Dû re raşt gijila seriyekê çawa ku bixe nava bîbokên me di ber çavê me re derbas kir û her bi ser me de diqêriya. Ew ê eskerî jî her gotinên wî li me vedigerand. Eva hûn van seriyan dibînin? Wê dagehên din jî ba ki ya van ji wan re xeberê bişînin bila bên. Bila bên, dewleta me mezin em yan efû bikin. Bila nexapin, bila nekevin pey çîrokên pûç û veradayî. Gotinên qumandar ê ku wê eskerî werdigeran zimanê me hê jî dom dikir. Di wê hingavê de min jî li seriyê di destê wî de dinêriya. Tiştek bala min kişand. Serî. Min yekoyek li seriyên li erdê jî nêrî lê min fêm kir ku tenê ew seriyê di destê qumandar de seriyekî sorik bû. Bi dizîka bi ruhekî zirafqetî min çar çavan li seriyê sorik mêze kir. Serî ji ji heriyê herimî bû. Birînek ketibû rû. Por gustîlok enî pehm bû. Lê dema ku çavê min li guharên di gude ketin ez bêhtir veciniqîm. Heylo birawo! Gava min guhar di wî seriyê sorik de dît min got hebe tu nebe ev serî seriyê keçikekî ye. Lê min zûka xwe ji vê fikrê şûşt. Na na, ne keçik bû, ew kurik bû. Ev cara ewil bû ku min guhar di guhê kurikekî de dît. Ez sinekî jî ecêbmayî mabûm. Çaxê min qîjînek seh kir, min berê xwe da qumandar, bi tifing û pehînên xwe ketibû ser zilamekê. Paşê wî zilamî xist cîpekê. Xwedê zane kurê wî jî çûbû serî çiyê. Kêliyekî din ew serî yek û yek ji erdê rakirin, çax ku dê û jinê me bêje di ber çavê me re derbas kirin û xistin telîs. Du zilamên din jî xistin paşiya cîpê û ew telîs jî danî ber serê wan. Ku ew neyên teslîm nebin, em ê serê wan bînin teslîmî we bikin. Qumandar wisa got. Ji we re hefteyek muhlet. Qumandarê nezernexweş gotinên xwe yên dawî jî gotin bi eskerên xwe ve ji gund vekişiya. Hefteyek şûn de dema ku dîsa bi telîsê xwe ve qumandar hatibû, qiyameta me ji hingê rabû. Wekî gelek gundên din wê carê gundê me jî şewitandin û paşê me koçî vê vî bajarê xerîb kir. Ez ji nav mitaleyên xwe derdikevim, berdexek ji destê min dikeve, çep! Gava ku Soro ji min qedehên paqij xwestin, qedeh ji destê min diket û şikest. Li hingê şûşeyek ji destê min bew bû çerqîniya wê. Soro tinazê xwe bi min kir. Xêr e kuro, meriv dibêje qey tu evîndar î. Ji bîr neke, ev berdaxa ku te şikandî jî wê ji yewmiya te bibirin. Min got belkî ez rojekê vê çîrokê ji Soro re jî vebêjim, lê ez tirsiyam ku jê bawer nekira. Ji wê rojê pê de êdî qet ji bîra min neçû. Çiqas ku min guharê Soro bidîta, ez dîsa diçûm meydana gund û ew guharê di guhê wî seriyê sorik de dihat ber çavê min. Tirsa wê rojê hê jî li ber çavê min e. Gelek spas.